Başa. Gerek spas kim? Xeyratın, serçave maatın. Emniyete de asayişe de tu tadayı zaktekil vekirin çici persin. Na ziyade tadayı ne daneme sadece hukuksuzluğu kirin, seyşevi hatın merhasız kirin, malbat rahatsız kirin. Dikarbun dınava rojede gazim bikiranaj bu ifade. Wî nekirin ji ber ku mijûliyê min ji xeberdanê min rahatsız bûn xwestin ku min jî rahatsız bikin. Çi persin işte. Ev der ku derê em got ev der Kurdistanê. Te dubara kir. Dubareke me got vê derê Kurdistanê evêl vê derê jiyan dikin Kurdin, çanda me Kurd e, dîroka me Kurd e, hebûna me Kurd e, her tiştê me Kurd e, Kurdistanê yani. Aciz kirin piştivan gotne de. Tabi illa ki te xwe adiz kin çünkü yani tiştekî nebixweşî wan çêbû tabii ki te xwe rahatsız kin û adiz jî bûn em adiz bûn ama rahatsiya wan em nakin tiştekê çawa dixwazin bila bavê xwe bikin. Başa. Dema seroka geçtiye İYİ Partiye Meral Akşener hat serdana ve tesadüf bu yan tevzani ve bir dikkanı te amade kir bu jivan gotnara. Serdana hatina wî tesadüf bû çûn ba hevala min çayekî bixwara lêrê intim hat dewamî jî dî hat pêre. Te helvesta Akşener'e çava dit. Zêde zîf bû bêçare mabû tiştekê ku bersivan bide tune bû. Yani çünkü tiştekê ku ser înkarê be tê çi bike yani tiştekê malzeme destî wî de tune bû. Yani tiştekê ku ew be tune destî de. Gotina te davî. Bijî Kurdistan, bijî Kurdistan. Zor zor spas mala. Serçavê min şev baş. Zor zor spas maliye ava derbasi be.